Berî bi 44 salan ji bo ku ez bikaribim bi zimanê xwe binivîsînim min welatê xwe terikand. Ji ber ku hingî nivîsandina kurdî qedexe bû, qaçax bû, sûcê qaçaxçiyan jî pir giran bû. Min bi hezar zehmetiyan xwe gihand Swêdê. Îro ji bo ku ez bi wî zimanî dinivîsim li Ostanayê xelatê didin min. Ew zimanê ku êş bû, ew zimanê ku bela bû, ew zimanê ku girtin, îşkence, heta kuştin bi xwe re dianî, îro dibe xwediye xelatan. Loma ez hêvîdar im ku wê keç û xortên me digel hemû zehmetiyan dîsa jî li zimanê xwe xwedî derkevin, bike ku perwerdeya zimanê kurdî rê li ber perwerdeya zimanê kurdî vebe û pêşeroja zimanê kurdî rohnî bibe. Piştî avakirina Komara Tirkiyê yanî sala 1923 de Komara Tirkiyê ava bû, gava ku di 28 de, di sala 1928 de Tirk ji alfabeya erebî derbasî alfabeya latînî bûn, edebiyata kurdî hat qedexekirin, zimanê kurdî hat qedexekirin. Ji aliyekî de em bêjin Tirkan rê li ber ziman û edebiyata xwe vekir. Hemû edebiyata kurdî ya klasîk ku bi alfabeya erebî hatibû nivîsandin qedexe bû. Destûr nehat dayîn ku tîpguhêziya edebiyata kurdî ya berê bê kirin û her wiha destûr nehat dayîn ku nifşê nû ê kurdan li ziman û edebiyata xwe xwedî derkevin. Çend nifş ji kurdan bêyî ziman û edebiyata xwe gihîştin. Lê bêyî ziman û edebiyata xwe girtî lê tekoşîna kurdan her tim berdewam bû. Serîhildanê Kurdan çêbû, serîhildana Şêx Seîd, serîhildana Agiriyê, wekî din salên hefteya di têkoşîna Kurdan bi dehan partî û rêxistinên Kurdan ava bûn. Di gel xebata siyasî her tim xebata ji bo zimên jî hatî kirin, di gel ku kêm bû jî. Yanî têkoşîna siyasî piştgiriyek dayê têkoşîna ji bo zimên jî, têkoşîna zimên bi xwe têkoşîneke siyasî ye. Yanî take kes em bêjin wek edebiyatvan gava ku em bi kurdî dinivîsînin her çiqas kesê ku edebiyatvan, nivîskar ne bi partiyekê rêxistinekê ve ne girêdayî bijî lê hemû xebata ku dike ji alîkî de siyasî ye. Loma ê berî me, nifşê berî me ê ku bi kurdî mijûl bûnin, êş dîtinin, hatine girtin, îşkence dîtinin lê têkoşîn her berdewam bûye. Têkoşîna kurdan ya ziman û edebiyata kurdî ji avakirina Komara Tirkiyê piştî wê bêtir jî ez karim bêjim têkoşîn ji ber ku li Tirkiyê qedexe bû, edebiyata kurdî li sirgunê, li eksîlê dest pê kir, geş bû. Ew têkoşîna ku em bêjin li Sovyeta berê, li Şamê bi derketina kovara Hawarê, paşê li Swêdê yanî sê ekolên cihê em karin bêjin di edebiyata kurdî de heye, ev têkoşîn hemû li derve bû. Ev 15 20 salê dawîn in ber bi welêt çûye, îro bi dehan weşanxaneyên kurdan hene ku kitêbên kurdî derdixin, bi dehan keç û xortên kurdan ku bi kurdî dinivîsînin, lê pêla asîmîlasyonê jî xurt e. Heke kurd, ez vê dibêjim, yani heke kurd bi xwe li zimanê xwe xwedî dernekevin, statuyeke fermî ji zimanê kurdî re neyê dîtin, neyê peydakirin, ev pêla xurt ya asîmîlasyonê dikare kurdan mixabin ber bi xwe bibe. Lê bêhêviya ku wê kurd li zimanê xwe xwedî derkevin û îro gava ku li welatên din. Ji derveyî sînorê Kurdistanê gava ku edebiyata kurdî tê xelatkirin, gava ku deriyê edebiyata dinyayê ji kurdî re vedibe, kurd jî divê li zimanê xwe derkevin, têkoşîna xwe ya zimên û edebiyatê berdewam bikin. Evet, çok belê min pir bi salên xwe yê zarokî dest bi edebiyatê kir. Di salê xwe yê naşitiyê dest kar bêjim. Ez pir zû jî ketim nav tevgera siyasî. Em xort bûn, hingî bi çendan rêxistinên Kurdan hebûn. Min jî di nav rêxistinekê de cih girtibû. Hemû kitêbê ku me dixwendin bi tirkî bû. Hemû minaqeşeyên me bi tirkî bû. Bêtir jî lîteratura marksîzmê me dixwend. Em li mala diciviyan, em li ser kitêbekê bi rojan em li ser dipeyivîn, meseleyê xwe pê diêşand. Lê hew min dît a digel wê min çîk jî dixwend. Em bêjin digel xwendina edebiyata Di xwendina lîteratura marksîzmê bala min li ser edebiyatê bû jî. Bêtir jî min Vladimir Mayakovskiyê Rûs ku pêşengê tevgera futurîzmê bû, digel wê Pablo Neruda û Nazim Hîkmet û Ahmet Arîf min dixwend. Hemû min bi tirkî dixwendin. Lê belê Gava ku min nivîsand, min bi kurdî dest pê kir. Min bi kurdî nivîsand. Nivîsandina bi kurdî ji bo min hingî wek serîhildanekê li dijî sîstema totalîter bû, li dijî desthilatdariya ku ziman qedexe dikir. Ne ku yanî gava ku min nivîsand ne ku bi dehan kitêb li ber destê min hebû, ne ku bi sedan kitêb li ber destê min hebû. Ji ber ku ji avakirina Komara Tirkiyeyê û heta dema ku min nivîsand, Hê min kitêbeke kurdî nedîtibû lê dîsa jî min bi kurdî nivîsand. Gava ku ez dibêjim vîrus yanî edebiyat vîrusek e. Ne tenê yanî vîrusek ji bo hingê ji bo ku min bi kurdî dinivîsand lê ez bawer dikim min bi zimanekî din jî binivîsanda ew vîrus bû. Ji ber ku Hemû karê din tu dikarî biguherî. Em bêjin tu avokat î, tu karî karê xwe biguherî, tu doktor î, tu dikarî biguherî, tu mamoste yî, tu dikarî biguherî. Lê gava ku vîrusa nivîskariyê bi te digire, heta mirinê dewam dike. Lê ger ew ger nivîsandin dev ji mirov berde, hingî mirov dikeve. Yanî ew vîrus heta heta bi mirov dimîne. Îja ew vîrusa Nivîsandinê pêşî ji bo ku min bi zimanê diya xwe nivîsand, ji bo min bi zimanê kurdî nivîsand, ji bo ku pêşî wek serîhildanekê bû. Ne ku em bêjin naveroka tiştê ku min dinivîsand siyasî bû, qedexe bû serîhildan. Min helbestek evînê jî binivîsanda, evîn yanî ew jî qedexe bû, ji ber ku ziman bi xwe qedexe bû. Loma ew vîrusa ku ketî laşê min, Bi zimanê diya min ket laşê min, lê ew vîrus heta niha jî berdewam bike, wê berdewam dike û ez hêvîdar im heta ku ez hebim jî wê dewam bike. Ji ber ku ev vîrus dev ji min berde ez diçim. Edebiyat ji bo min gopalê hêviyê ye, hêviyek e ez xwe didim ser û dimeşim. Yanî heke me karîba Li welatê xwe binivîsanda, heke me karîba zimanê me ne qedexe bûya, ez bi xwe dernediketim. Gava ku ez derketim an jî ê bi mir derket salên heştêyê de em behsa salên heştêyê de cuntaya leşkerî hat Tirkiyeyê, darbeyeke leşkerî çêbû lê ez bi xwe berî darbeyê derketim. Gava ku em derketin Hemû em bêjin Kurdên Bakur ê Başûr ê Rohilat ê Roava li wir di nav me de zimanekî zimanê Kurdî em bêjin bû zimanê serdest. Gava ku em û Kurdên Başûr dihatin ba hev ji ber ku wan bi Tirkî nizanîbûn em bi hev re bi Kurdî dipeyivîn. Loma Têkoşîna ku me li derve da, yanî em bêjin di salên taybetî em bêjin li Swêdê, Kurdê ku hatin Swêdê ya jî çûn Swêdê li her bajarî komele ava kirin, komeleyên kulturî bûn. Ew komele di bin sîwana federasyonekê hatin ba hev bi navê Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê. Federasyonê kovarek derxist, kovarek bi navê Berbangê. Ez bi xwe yek ji nivîskarê Berbangê ê destpêkê bûm. Heta min ji ber tunebûna nivîskaran min bi du nava dinivîsan. Wekî din hemû têkoşîna me li ser zimên bû. Lê ew berhemê ku me derdixist, mesela ez bêjim kovara Nûdemê gava ku di sala 1992 de min dest bi weşana wê kir, ew kovar her çiqas edebî bû jî gava ku digihîşt welêt qedexe bû. Gava ku digihîşt welêt qedexe bû. Yek bihata yanî kovar pêr bihata girtin dikarîbû bûbûya sebebê girtîgehê. Lê piştî yani hêdî hêdî ew xebata ku me li derve kir, dengê me hêdî hêdî çû welêt, ew berhemên ku li welêt derketin, li derveyî welêt derketin, ji nû ve li welêt çap bûn. Niha ew tiştê ku me kiribûn îro hemû xebatê me êdî li welêt çap dibe. Romana ez ê yekî bikujim li ser sê karakterên sereke, sê lehengên sereke yê romanê henin. Ez bi xwe ji ber ku ez zû derketim, ez nehatim girtin, min îşkence nedîtiye. Lê belê ez di nav mirovên ku hatine girtin, îşkence dîtinin, lê di quncikê xwe de hatine jibîrkirin. Armanca min ew e ku ez wan mirovan derxim. Ew mirovên ku demekê bedel danin lê tên jibîrkirin. Ew ji çi ye? Em bêjin niha lehengê sereke Temo 15 salan di girtîgehê dimîne. Îşkencê dibîne, tadê dibîne. Ê 15 salan gava ku derdikeve Ew bajar ne bajarê berê ye. Ew mirov ne mirovên berê nin. Her tişt hatî guhertin. Pêri trawmayek çêdibe. Yanî bêtir heta min armanca min ku ez bi awayekî psîkolojîk têkevim jiyana wan, têkevim hundirê wan û wan derxim. Ez nabêjim vê bike wê bike, ez nabêjim divê en tenê ez dibêjim ev heye. Ew roman min bi kurdî nivîsand. Bêguman bi kurdî jî ê ku xwendin, heta carekê ez li Amedê bûm, Diyarbekirê bûm. Yek hat pêşiya min. Ez hebekî tirsiyam jî min got gelo kêrek kare pêr hebe. Ji ber ku min li ser karakterekî wiha nivîsandî ku ew jî li Diyarbekirê, li Amedê kêrek pê rê û digere. Wê yekî bikuje. Hat ba min û paşî keniya got te ev li ser jiyana min nivîsandiye. Ez wiha sekinîm got na na ez heneka dikim. Lê got ez jî di girtîgehê de mam im, di zîndanê de mam im, mîna ku te li ser min nivîsandibe. Îja wiha bû ku yanî hin Di çapemeniya tirkî jî di baş deng da rexneyên pir erênî girtin, di a kurdî de jî, di a swêdî de jî û bawer dikim di a îtalî de jî digire, di zimanê di jî di a farisî derketiye. Yanî edebiyat tiştekî wiha ye ku gava ku pincarê hewşeyê yanî gihayê hewşeyê em bêjin, tiştekî wiha ye ku gava ku werdigere zimanekî din, Ji ber ku hîsên însana muşterek in. Yanî ev karê li Îtalyayê bibe, karê li Îspanyayê bibe, karê li Amerîkayê bibe, karê li Îranê em însan in. Êş muşterek e. Evîn wiha ye, bêrîkirin wiha ye, xayintî wiha ye, pir dişibin hev. Loma gava ku ev roman wergeriya zimanê din heta niha rexneyê baş dikir û werdigerin jî. Ev xelata Ostanayê pir kêfa min anî. Kêfa min anî ku xelatek ku di di zimanê tade lê hatî kirin. Zimanê ku hatî qedexekirin, kesê wî zimanê nivîsandiyê hatine girtin. Û ez li vir dibînim ku hema bêje. Piraniya kesê ku xelat girtinin ya ji min lê jî kola pêtir em dibînin ku em pir dişibin hev. Yanî ew zimanê zimanê kurdî tade lê hatî kirin, hatî qedexekirin lê gelek zimanên din ê kêm neteweyê li dinyayê hene ku di eynî rewşê de bûn. Ev xelata Ostanayê wiha dike ku balê bikişîne ser zimana. Ziman gava ku zimanek wenda bibe, gava ku zimanek wenda bibe ji dinyayê tiştek kêm dibe. Loma ez pir kêfxweş bûm ku û bi hêviya ku Xelatên wiha li dinyayê bêtir belav bibin û piştî ku min bi xwe ev xelata Ostanê wergirt hem di çapemeniya kurdî de hem jî di çapemeniya tirkî de dengekî pir baş da ku ji bo ku min bi zimanê dayika xwe nivîsandiye, ji bo ku min bi zimanê diya xwe ku qedexe bû nivîsandiye ku ez Ji bo ku min bi wî zimanê dinivîsan ez ditirsiyam min xwe vedişart lê ostana xelatê didin min. Ew dibe ku mirov bêtir teşwîq dibe. Dibe ku dibe ku miletên din jî ê ku bi zimanê xwe nanivîsin dest pê dikin ku bi wî zimanî binivîsînin. Loma bi hêviya ku wê ev xelat berdewam bibe ev çalakiyên Ostanayê û bêtir jî navneteweyî bibe bi hêviya ku wê zimanên kêmneteweya jî bigihêjin dereceya bilind û statuyên fermî ji wan zimanan re çêbibe her wiha ji zimanê kurdî re. Û spas ji bo we. Ez ê ji destpêka romana xwe zêyekî bikujim bi qasî rûpelekî bixwînim. Gava ez sibehê zû Saet di 6 û 13 deqîqan de ji xewneke kabûsî şiyar bûm, laşê min giran bû. Her derê min diêşiya û dijeniya. Betaniya tenik ya ku min bi xwe dakiribû ser textê min şemitî bi erdê. Bêyî betanî jî ez di xwêdanê de mabûm. Ew xwêdana ku hemû laşê min şil kiribû, hem bermaya xewna min hem jî nîşana gerbûna rojê bû. Ez dibêjim xewna min. Lê gava hê jî li ser textê xwe dirêjkirî me û di xwe re nabînim rabim, ez nizanim û ji hev dernaxim bê ya ku min dîtiye xewn e an xeyal e. Tê bîra min ku ez bi şev gelek caran radibûm, ji nav nivînan bi dûr diketim, tevlî xirecirên bajêr dibûm, lê dema min çavê xwe vedikirin, Min didît ku di nav nivînan de me û xwe diqulipînim vî alî û wî alî. Min di xewndinê de tiştek dikir ku niha nikarim bi lêv bikim. Dibe ne rast be. Kengî ji nav nivînan rabim, herim li çakêtê xwe binerim, ez ê hingî fêhm bikim ku ew kirina min rast e an na. Ew jî nîşanek e. Ew nîşan jî du dilopên xwînê ne ku li binê çaket, pişkoka çaket ya herî jor ketine, ber bi jêr ve herikîne lê negihiştine pişkoka navîn. Gava bi ser şê xwe ve têm an jî gava dîsa bi nermî xilmaş dibim, dengek dikeve di guhê min. Dengekî bi zingînî ji min re dibêje, Tu ê îro yekî bikujî. Ew deng pêşî lerzekê dixe laşê min, dûre min aram dike. Heta niha wî dengê ji min re çi gotibe wilo bûye. Ew deng carna tê xewna min, carna dikeve xeyala min. Lê piraniya cara di guhê min de dike zingînî. Ew ji min re dibêje bê wê çi bibe, ez ê çi bikim, ê çi bi serê min û xelkê der û dora min de bê. Tiştê kes nabînin ez dibînim. Gava ew nabînin û ez dibînim ew min ji xwe nahesibînin. Ji min aciz dibin û dilê xwe ji min digirin. Ew dibêjin nizanim ez çilo û çawa me. Hin dibêjin berî girtina min ez mirovekî din bûm. Lê dema ez di ber wan de hatim girtin gelekan ji wan berê xwe ji min guherandin û terka min kirin. Dev serdanê berdin, rojekê kesî ji min re du rêz nenivîsandin da dilê min di nav çar dîwarên sar de hinekî germ bibe. Vê sibê, vê sibeha bêyom wek kabûsekê xwe bera ser bedena min ya lawaz daye. û min dixwe. Ez dikim nakim nikarim ji nalivîna rabim. Tu dibêjî qey hinan ez xistime cirnekî û bi mîrkutan ez kutame. Ji xwe mîna gurçikên çîmê min di devê kûçika de bin, bêhawe dijenin. Xwezî îro qet ji nalivîna re nebûma, min bikarîbûya bêrêtiya wî dengê bikira û îro kes nekuşta.